Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Îmamê Buxarî di Sehîha xwe de ji Ebî Hureyreyê vediguhêzît, Xwedê Teala jê razî bîtin, ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam behsî zelamekî ji Îsraîliyan kir. Evî zelamê he daxwaz ji hindek Îsraîliya kir ku hizar dînara bi deyn bi denê. Îna gotê şahidekî bîne. Gotê Xwedê bes e bibîte şahid. Gotê kefîlekî bîne. Gotê Xwedê bes e bibîte kefîl. Gotê te rast got. Îna ew pare danê û demek destnîşan kir ku evî parey bi zivrîn te ve. Ev mirovê he jî bi rêka deryayî derket û ew tiştê pêtivî pê kir û piştî hingî wextê demê destnîşankirî hatî bo zivrandina parey li sefînekê geriya Dawî parey bi zivrîn te ve. Belê çi sefîne bi dest neketin. Îna rabû çi kir? Îna rabû darek îna û ev darê heş nav da kor kir û namek bo xwedanî nivêsî. Ev darê henê îna û ji nav da kor kir û hizar dînar kirine di vê korkê de û namek jî bo xwedanî nivêsî û ew name jî kire tê de û piştî hingî ew korka henê piçekî bi tiştekî berz ve berzekî rast vekir û kire di deryayî de. Ev darê he kire di deryayî de û kire di avê de û berda. Û çi got? Gotî, Xwedayê min, tu dizanî ku min hizar dînar yê ji filan kesî deyn kirîn. Daxwaş min kir ez kefîlekî bînim, min gotê Xwedê bes e bibîte kefîl. Daxwaş min kir ez şahidekî bînim, min gotê Xwedê bes e bibîte şahid. Û ew li ser van her du tişta razî bûn. Ew li ser hindê razî bûn ku tu bibîye kefîl û ew li ser hindê razî bûn ku tu bibîye şahid. Û min gele bi zav kirin ku ez sefînekê bi dest xwe ve bînim, da ez va para bi zivrîn me ve, min neşiya bi dest xwe ve bînim. Ez vî emanetî bi te diparêzim. Û havê te di nav deryayê de, heta avê ev darê hej vî mirovî dîr êxistî û ew jî ji wêrê çû. Ew zalamê qer dayê pare dayînê bi deyn, ew jî ki wextê destnîşankirî yê hatiye ser lêva deryay, da xudanê deynî bêtin deynî bi zivrîn te ve. Ew zalim jî hate wêrê sehkirî çi sefîne nedîtin. Rabû ew darê he dît. Ev dare dît li ber lêva avê. Rabû ev darê he bo mala xwe bire mal da qet qet ket agirî pê helket. Piştî ew dar biriye mal qet qet kirî dît hizar dînar hizar dînar yê di nav vî darî de. Û ev nama henê jî di vî darî de dît. Ev nama evî mirovê dî nivêsî. Piştî demekê dî ev mirovê dî bi sefîneka dî hat û hizar dînarê dî înan da bo xwedanê deynî bi zivrîn tev ve. Îna çi kir? Demê hatî ev pare înayn û gotê ev em parê te yê înayn. Gotê ez bi xwedê keme min gele bi zav kirin û ku sefînekê bi dest xwe ve bînim da parê te bi zivrîn me ve wextê destnîşankirî. Belê min çi sefîne nedîtin. Ji bilî wê ewa ez nûke pê hatîm. Îhtîzar xwest ku gîro kir. Gotê erê te tiştek bo min firê kiribû? Gotê min gote te, min çi sefîne nedîtin ez pê bêm, ji bilî wê ewa nûke ez pê hatîm. Îna çi gotê? Got, Îna vî mirovî gotê Xwedê ew parê te di nav darî de firê kirî gihand. Ew parê te di nav darî de firê kirî Xwedê gihand. Ew mirov jî ji defî çû, hizar dînarê di xwe yê dijî birin û bû îman. Gelek faydeyê di vê hedîsê de heyîn gelî bira. Faydeyekê ev e ye mirov bo mirovan e. Yanî divêt mirov pêtiviyêt mirova biqedînin. Divêt mirov harîkariya mirova bikin. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam emir diket, Wallahu fî ewnîl ebdî ma kânel ebdu fî ewnî exîh. Rebbil Alemîn ezze we cel yê di harîkariya ebdî de ka ebd çend harîkariya birayê xwe de ye. Yanî mirov pêtivî mirova dibin, lazim e mirov pêtiviyêt ê ku du biqetînin û hewceyiyêt ê ku du biqetînin. Faydê duwê ji vê hedîsê tête welgirtin, heger kesekî baweriya xwe bi mirovî îna, naçêbîtin mirov xiyanetê li vî mirovê hevket. Ji ber hindê axifneka caniya hatiye gotin ji devê bab û bapîrêt me, dibêjin heger kesekî bawerî bi te îna xiyanetê lê neke, heger xwe tu mirovekî xaîn jî bî. Tu mirovekî xaîn î, Bes pa kesekî baweriya xwe bi te îna, ebed vê baweriyê neşkêne, xiyanetê li vî mirovî neke. Faydê sê ji vê hedîsê bo me tête wergirtin gelî bira eve ye, ku geleka can û taze ye demê du mirov tîcaretekê diken, firotinekê, kirînekê diken, ev mirovê dihet rastgû bin digel ê ku du. Heger mirovek tiştekî firoşît eybê tiştê xwe diyar ket. Heger mirovek tiştekî bikirît deyn yan bi qest. Di wextê destnîşankirî de deynê xwe bizivirîn tev ve, qistê xwe bizivirîn tev ve. Çimkî heger ev her du mirove di tîcareta xwe de di rastgû bin di gelê ku du, îlla Rebbil Alemîn Ezze Wecel dê bereketê bo van her du mirova êxtê. Faydê çarê ev e gelî bira ev ji vê hedîsê dihête wergirtin, Demê mirovek inyeta dana deynî diînîtin, îlla Rebbil Alemîn Ezze Wecel dê harîkariya vî mirovî ket. Mirovekî deynekê kirî, hindek pareyê deyn kirîn tiştek bi deynê kirî, inyeteka paqija heyî ku dê van para zivrîn te ve, dê vî deynî zivrîn te ve, Rebbil Alemîn Ezze Wecel dê harîkariya vî mirovî ket û dê li ser sehil ket û li ser sivik ket ku ev mirove bi şêt deynê xwe bi zivrîn te ve. Faydê 52 mahîkê ji vê hedîsê tête zanîn gelî bira eve ye ku heger carekê du mirova tîcaretek kir, kirîn û firotnek kir, tiştek da êkî bideyn, parek da êkî bideyn, şerm nîne û kirêt nîne, heger ev mirovê henê daxwaza nivêsînê biket ku ev deynê he bihête nivêsîn û daxwaza şahida biket. Belku nivêsîn û şahid pitir dê bine sebeb ku ev deynê he bihête parastin û ev mafêt henê bihêne parastin. Dimayî em dua dikin ji Rebbil Alemîn Ezze Wecel ku ew gunehêt me û we hemiya bixefirînît. Amîn amîn. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn. We sallallahu ala nebiyyina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.